Sala xwendinê ya nuh li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û rêveberiyên bi ser PYD'ê ve rêbazeke nuh ji bo xwendinê danîne ku tê de felsefeya Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan û sîstema Umeya Demokratîk hatiye danîn û ji bo xwendevanan tê pêşkêşkirin û Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî nerazîbûna xwe li ser vê yekê dide xuyakirin. Duh sala nuh ya xwendinê li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û biryar e di çend rojên bê de xwendin li deverên Kobanê û Efrînê jî dest pê bike. Di sala îsal ya xwendinê de rêveberiya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye, rêbazeke nuh ji bo xwendinê danîne. Tê de felsefeya Rêberê PKK'ê û çalakî û kesayetiyên wê partiyê nîşan dide û li gor ku ew dibêjin ew sîstema xwendinê li gor fikir û îdeolojiya Umeya Demokratîk e. Ev rêbaza nuh ya xwendinê bû cihê nerazîbûna Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û ew encûmen dibêje, rêbaza nuh ya xwendinê dûbarekirina tecrûbeya Partiya Be'sa Sûrî ye. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekî de li ser siyaseta rêveberiya PYD'ê rawestiya û got, Armanca berdewamiya siyaseta PYD'ê valakirina Rojavayê Kurdistanê ye û penaberkirina Kurdan e û amaje kir ku xwendevan û karmend û karker xistin armanc û ji ber wê yekê jî bi hezaran ciwan reviyan. Û vê carê jî PYD dixwaze zarok û mamostayan bêxe armanc di bin bihaneya zimanê kurdî de. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê her wiha di daxuyaniya xwe de dibêje, PYD danîna sîstemê xwendinê li gor îdeolojiya xwe dixwaze rola hêzên siyasî û civakî û rêxistinên civaka sivîlê nehêlin û ev tişt tenê rejîmên şimûlî dikin ku sîstema xwe li ser rêbazên xwendinê ferz dikin û ev tişt jî li dijî yasayên navdewletî û mafê mirovan e. Enekesê di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje, Danîna rêbazên xwendinê pisporiyeke mezin divê. Her wiha kadirê perwerdeyê divê pispor be û sîstema xwendinê jî dive li gor peyrewên zanistî be û ev kadroyên ku hene nikarin rêbazekî bi rê ve bibin û gelek fişar li ser wan tê kirin ku tevlî komîneyên PYD'ê bibin û xwendina ku tê de felsefeya Umeya Demokratîk peyrew dike bidin. Her wiha ew bawernameyên ku ev kes didin li aliyê tu aliyeke navdewletî yan herêmî ta rejîma Sûriyê jî bawerî pê nayê kirin. Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje, Em van kiryaran şermezar dikin û daxwaz dikin ku tecrûbeya rejîma Be'sê neyê dubarekirin û bang li hemû rêxistinên sivîl kir ku fişarê bixin ser aliyê ku ev biryar derxistiye ku ji biryara xwe vegerin. Li gor zanyariyan ku li dibistanên taxên Ereban, her wiha dibistanên taybet yên bajarên Cizîra Rojavayê Kurdistanê, wê sîstema rejîma ya berê bê peyrewkirin. Lê tenê li dibistanên ku PYD dest daniye ser, wê rêbazên nuh yê xwendinê bên destpêkirin.